Mala xwekiriye pêşengehek ji cil û bergên Kurdî û tabloyên taybet. Çalakvana Kurd Leyla Qasim ya kujdemeke dirêj ve li gel malbata xwe li Almanyayê dijî ji qaşilên gwîz û fistekan ji morîk û tayên taybet û rengîn gelek tiştên taybet çêkirine. Her wiha cil û bergên Kurdî yên floklorî jî bi dest û tiliyên xwe dirûtine. Ew dixwaze di riya vî karî re kelepûra xwe biparêze. Zarokî de de dilê me de malê jî mûlo ev kevirtanîn mi tenûr çê dikirin kêfem gelekî ji kultura kurdî re ditê û mi got mi got yanî tê bîra mi got jina kurd mala xwe tim jî bi şewq û şemal dikir ji neqşa ji xerca ji gulla ji tiştê desta çi tiştkî desta hebû jina kurd çê dikir û neb xêra kesî bû û jina kurd hebû wî wextî de ew bû qelema wê nivîsa wê helbesta wê tev de jî ew bû yanî Di karên Leylayê de roniya rengan balkêş e. Ew dibêje ku gelê Kurd her demê hezdarê aştî û xweşiyê ye û pir ji çanda xwîn rijandinê dûr e. Lewre aştî sembola tablo û karên wê ye. Di lewhê me de bi'eşîna tim jî rengê şewq. Rengê şewq tê de ez hingî dixwazim dilê me bi şewqa em ti carî hij xwînî nakin û ev da xwazî em got îro dinya tev dizanibe got jina kurd heye, jina kurd karî bike, jina kurd îro wek jinê hemî dinyayê zane ye. Leyla Qasim tevî karê mala xwe miroveke pir çalak e. Ew alîkariya penaberên nû dike û li gel şaredariya bajarê Bilîfêldê çalakîna kurdî amade dike. Kotê de rola jina kurd baş diyar e. Ez arî wan kim, ez wan bim textora, ez gelekî arî karim bi wan re ne minneta. Ev wacibê min e ku ez îro li birim we zanim wacibê min e. Vece jina kurd ez dixwazim li her derî jina kurd hebî. Jina kurd derkeve meşa. Jina kurd dengê xwe bilind bike. Ne ser xelkê in û dengê xwe bigihîne dinyayê. Cîranê wî bin, kesekî got nas bike, bi emelê wê bê, bi xerce wê bê, neqşê wê bê. Gerek bide xuya kirin in û jina kurd heye û jina kurd karê bike. Tê zanîn ku Leyla Qasim jineke kurd û êzîdî ye û di vî temenî de hem çand, kelepûr û netew hem jî ola xwe diparêze. Ne her kes dikare vê çand û keleporê biparêze. Lê Leyla Qasim bi vîneke mezin dixwaze hem wê biparêze hem jî bi seranserî cîhanê bidenasîn. Maxim Îsa Orient News Bielefeld.